Doktor Ferîd Sadon, akademînasê Kurd mêvanê min e da ku bêhtir li ser vê mijarê biaxivin. Doktor dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. MSD û PYD li rêya Şamê diçin û tên. Vê carê bi çi mebestekê bû gelo? Helo. Belê doktor. Pirsa te negirt ji ber deng hat birîn, ez ka dubare bikim. Belê. Doktor vê carê seredana MSD û rêveberiya PYD ji bo Şamê bi çi mebestekê bû? Eva baş yanî bi rastî ev danûstandinên ku bi Şamê re dibin ne ji niha de ji destpêka yanî qeyrana Sûriyê de ev danûstandin hene lê hetanî roja îro tu encam nedan yanî peve negane rêkeftinekê lê li ji bilî Hemahengiya ku di navbera wan de li ser asta ewlehî û li ser asta leşkerî çêdibe, di asta siyasî de hetanî roja îro ti encam tune ne û ti rêkeftinî di navbera wan de nebûne. Ev dema dawî de li ser ragihandinê jî û hat xwenîkirin jî ku hevdîtinên nû çêbibûn li Şamê. Ev cara yekemîn e ku şandeke PYD dihişte Şamê û danûstandinê li ser asta siyasî dibe di bin çavdêriya Rûsa de weke hat xuyanîkirin û belavkirin jî yanî bi rastî. Yanî ev şanda hanê cara yekemîn e ku vê riya hanê vedike. Ewaya jî sedemên wêna hene ji ber ku anaka Rûs bi xwe ketine astengî kir piştî şerê wan a di Ukrayna de û naxwazin di vê devera me de yanî wextê gava ku xwe vekişînin wek tê xuyanîkirin jî yanî hêzên Rûsî hatin vekişandin ji Sûriyeyê ji bo ku alîkariya şerê Ukrayna bikin. Ev ya jî valabûneke di devera me de çêdikin. Ew valabûna hanê wê kesên wê valabûnê dagirin ne nakeve ber berjewendiyên Rûsa ya berjewendiyên hikûmeta Sûriyê de. Ji ber wilo jî Rûs hewl didin ku karibin pêkeftineke be, hemahengiyeke be yanî weke tişteke çêbibe di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê jî dema ku ev valabûn çêbibe bêhtir Qesedê karibe wê valabûnê dagire û nekeve destê hêzên ku ew nav lê dikin bi hêzên terorî. Ji ber wilo jî vê dema dawî ke derfetek vebû di bin feşara Rêveberiya Xweser de yanî Rêveberiya Xweser kirî şerteke dema ku pênasîneke bi xwestekên wan a siyasî neyê, bi rêveberiya wan a neyê, yanî ke tev re negihêne wek em bêjin yanî xalin orte di navbera her du aliyan de, ewana wê ne alîkar bin di vê proja hanê de. Ji ber wilo jî yanî vê carê ev derî vebû û em ê yanî weke tiştekî çavdêrî va xwesteka bin ya em ê alîkar bin Li ser va xwesteka guftûgo çêbibe û em karibin bigihêne weke me got yanî xalên hevbeş. Paşê rejîm li ser daxwazên xwe hîn rij de doktor. Rejîma Sûrî hîn li ser daxwazên xwe berdewam dike. Yanî em dizanin rejîmê ji roja ji roja destpêka qeyrana jî hetanî ana ew îna tişteke nedayê opozisyonê, tişteke nedayê kesên ke pêr dikevin têkiliya û danûstandina de û ewaya jî Rij de li ser helwesta xwe ki tiştekî nede kesekî lê dema gava ki yanî hevalbendîn wî na alîkarî na wek Rûsa û Îraniya feşareke lê dikine ji bo ki her bimîne di bin kontrola wana di wî çaxê xwe neçar dibîne ki deriyê guftûgoyê bê bê vekirin lê hetanî roja îro bêhtir ewa şert û mercê xwe bilind dike û bêhtir xwestekê xwe jî bilind dike dijî opozisyonê ya hetanî dijî rêveberî hetanî roja îro ewana tu tişteke nedayê û ez wê bariya hanê de mijan ku tiştekî bidî jî wê gelekî giranbuha be yanî hemberî wêna yanî tiştekî bidî wê tiştekî gelekî giranbuha miqabil wêna bixwaze. Ji ber wilo jî ez dibêjim ev danûstandinê hanê wê ne serkeftî bin û ji alîkî din ve jî yanî îrada navdewletî heye wek Amerîka wek Ewropiya wana hetanî anaka Ewana girê didin çi rêkeftineke di navbera rêveberiyê û rejîmê de çê bibe çareserkirina siyasî giştî Sûriyê heta anaka ewaya jî ew proje nehatiye danîn û nehatiye em bêjin yanî munaqeşekirin yanî gengeşe ser çê nebûye û hûn dizanin jî yanî komîta destûrê jî hatiye rawestandin ewaya jî dema bi kar û barê xwe radibe. Ji ber wilo jî hetanî anaka ez dibêjim yanî di nerîna min de nerîneke taybet e yanî ev Danûstandinê hanê wê ti encama nede. Belê. Baş e rola Rûsyê di di van danûstandinan de çi ye doktor? Berjewendiya Rûsyê çima dixwaze rêveberiya PYD û rejîmê li hev bîne yan jî nêzîkî hev bike? Yani wek me got di demên berê de beriya vê wextê hane yani hevdîtineke çêbûn ya li Himêmê bêbûn ya li Balfirxana Qamişlo bûn li ser astaka ewlehî leşkerî çêbûn yani danûstandinên siyasî çêne. Vê cara hane ev cara yekemîn e ya cara hûn e ku Rûsya çavdêrî hevdîtinan dibin li ser astaka siyasî. Yani tiştên siyasî, tiştên civakî tên gengeşekirin di van hevdîtinê hanê di girêdayî birêveberiya xweser ve yani hetanî bi şaredariya re yanî hetanî tiştê girêdayê bin xizmetguzariyên civakî bi wana va li ser gengeşe çêdibe hetanî ev weke tiştê girêdayê bin bi perwerdeyê ve û bi zanîngeha ve û bi dibistana ve yanî tiştê girêdayên bi miletê dûrî dûrî ew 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 xalên leşkerî ke berê gotûgol ser wana çêdibû. Rûs vê carê wilo dikin ji ber rêveberiya xweser yanî gelekî israr dikir Ku ev tiştên, ev çîrokên siyasî ku neyên çareserkirin, nemaze aneke yanî em di astake aborî de, civakî de astengiyeke heye. Yanî yanî asta aborî bi giştî yanî ne bes li Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê giştî de ketiye aloziyekê de. Ev ya jî bandoreke wênayî xerab li ser civaka me heye. Ji ber wilo jî dixwazin ku çareserkirineke jê re bibin ev eva jî çareserkirina wêna wê siyasî bê wê ne leşkerî bê wê ne bi şer be. Dixwazin Va tiştê hanê sivik bikin ser milet ji bo ku rêveberî jî yanî peşkayî bi rê ve here û sivik bibe jî ser Şamê bi xwe. Rûs dixwazin ku ana ka rewşeke aram berdewam be. Dema ku Rûs yanî ku leşkerê xwe, hêzên xwe yê leşkerî ji devera me bikişînin ya lê dihatin kişandinê ji aliyê deşta di navbera Humsê û Tedmurê de DAIŞ ket wê devera hanê de. Naxwazin ku ev tişta bê dûbarekirin. Yanî wextê ku vekişandineke çêbibe Ê dikare bi wê deverê dagire ya hêzên rejîmê bin yan ê Qesedê bin yanî alîkarîk navbera her du aliya de hebe li ser astak siyasî yanî rêkeftineke siyasî bi hemahengiyeke siyasî hebe ji bo ku vê barê wanayî leşkerî jî sivik bibe ji her du aliya de û barê wanayî aborî. Baş e bi Doktor Amerîka ji çûna PYD'ê bo Şamê razî ye bi dilê Amerîkayê gelo? Yani Emerîkî hetanî anaka eşkere nekirine û zela nekirin negotine em dijîn van danûstandinê ku navbera rêveberiyê û Şamê de çêdibin. Lê ez di wê baweriyê demê yanî ne bi dilê Emerîka Emerîkî naxwazin ku rêveberî û Esedê û rejîm li hevdû bên. Ya ji ber wilo jî yanî projeyek Emerîkî tê devera me de heye yanî Emerîka hewl da bi nêzîkbûneke di navbera Esedê û hêzên Ser opozisyonê ve yanî milîsên ser opozisyonê ve hevdîtineke di navbera wana de çêbibe. Lê hetanî ana ew proje jî ne serkeftî yanî gavên berfireh tê nehatine avêtin. Di baweriya min de Amerîkî hetanî roja îro naxwazin yanî erê negotine qedexe yê lê naxwazin ku rêkeftineke di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de çêbibe. Dema ku ew Rêkeftin çêbibe, Emerîkî wî çaxê xwe dibînin di bin baskê qanûna xwe de. Yanî ew qanûna wan a yê Qeyserî ku li ser Sûriyê danîne wî çaxê gava hevhatineke, rêkeftineke di navbera Rojava û Şamê de hebe, ji xwe mana ew ya jî dikeve astengîkê de. Ev ji alîkê û ji alîkê din jî hetanî ana de Emerîkî nabêjin em alîkariya rejîmê dikin. Lê ewan alîkariya Qesedê dikin. Wextê alîkariya Qesedê dikin û Qesedê jî rêkeftin di navbera wan Şamê de hebe, wek tê xuyanîkirin ku alîkariya rejîmê jî dikin. Te Emerîkî va tişta nakin anaka û ne bi dilê wan ye ev hevdîtinên han. Gelek spas ji bo Doktor Ferîd Sadûn, akademînasê Kurd li ser şûrveyên te. Spas.